Meclis Silmê El Ehlî çi partiyê ku hatiye alîkariya me kiriye pê hatî bê munaseba me hazir dibe. Em pêşwaziya we tev da dikin û em gelekî kêfxweş kirin û hatina we. Gelî hevalê delal, gelî kesê giranbuha. Partiya me gava ku hat damezrandin di 57 de pêwîstiya wê gelek hebû. Ji ber ku Kurda alîkarî kir di serxwebûna Sûrî de. Ji ber ku Kurda îstiqlala Sûrî musaheme ji Ereba bêtir tê dikir. Siwarê Xûta giş Kurd bûn. Siwarê Cebel Zawiyê Kurd bûn. Ê Helebê Kurd bûn. Ê Cezîrê Kurd bûn. Lê mixabin piştî ku perça ji Kurdistanê ket erda Sûrî, ev kesê ku îro bûn wê çaxê hatin ser hukm xwestin ku Kurda bihemişînin. Partiyê ku wê çaxê li ser sahê hebû Hizba Şuî bû, Hizba Qewmî Sûrî bû, Ixwanê Mislimîn bû û Hizbi Şe'bî Demokratî bû. Hizbek burjuwazî bû. Mixabin kesekî ji wan behsa mafê miletê Kurd nekir, negotin miletê Kurd jî ew jî lazim e şirîkê avakirina me be, ji ber perçayek ji Kurdistanê di Tifaqiya Enqera di 1921 de ket erda Sûrî. Divabû heta Hizbê Şûî xwe dikir hizbek umemî. Wê şexê kewadirê Kurdî ku di nav wan de ji wan xwestin ku bes behsa miletê Kurd bikin, bes sefha ji cerîda we bi Kurdî bê nivîsandin wek ew hûn Ermeniya datînin a Ermenî datînin qebûl nekirin.